Guhdar nêca hûnê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Heft. Li Rojhilata Navîn a îro hewce ye divê tevger di warê teorîk û pratîk de gav bavêje. Li dijî kevneşopiya dewleta destpotîk gavavêtineke bi vî rengî wê bibe alternatîfeke siyasî ya li gorî daxwazên bingehîn ên hemû komên gelan. Ketina gelên Rojhilata Navîn a pêvajoya şaristaniya demokratîk li qonaxeke jeopolîtîk û demeke dîrokî rast tê. Eger kaosa Rojhilata Navîn bi demokrasiyê li dawiyê were hiştin, wê ji serdema şervantî û îqtidarê veguherîne ber bi serdema aştî û demokratîkbûyînê. Ji vî alî ve demokratîkbûyîna li Kurdistanê xwedî roleke kilît e. Li Rojhilata Navîn rêya diçe demokrasiyê, bi serketina alternatîfa demokratîk a gelê Kurdistanê li dijî dewleta despotîk mimkun dibe vebe. Ji lewra partîbûyîna demokratîk li her çar parçeyê Kurdistanê pir girîng e. Her serketina bibe wê bi awayekî zincîrwarî li Rojhilata Navîn demokratîkbûyîna gelan bilez bike. Mijarek hînê girîngtir jî ew e ku partiyeke demokratîk wê ça were damezrandin. Bêguman bi destê ji jor ve destnîşankirin li gorî cewherê demokratîkbûyînê nîne û hem jî li dij e. Ferd an jî kom eger bi awayekî eşq û şewqa demokrasiyê bi nav gel ve danekevin, timî perwerde, rêxistinî û çalakiyan nekin, wê nikaribin sifetê demokratîk bi dest bixin. Sîstema demokratîk xwedî paradîgmayeke cihêwaz e û bi felsefe û kirinên xwe yekpare ye. Hilbijartin û kursî ji bo demokrasiyê xwedî hindik mane ye. Rêxistinkirin û têgihîştinek ji bo azadî û rûmeta gel bingehê demokrasiyê ye. Rêveberiya wî bi xwe gihandina wî ya otorîteyê û rewşa wî ya serwer îfade dike. Di çarçoya vê tarîfeyê de partiyeke rastîna demokratîk bi rêxistinkirineke berfireh û meşandina çalakiyan dikare xwe di nava gel de ispat bike. Dewleta despotîk timî girseyên gel weke kerî ajotine, divê Partiya Demokratîk bi têkoşîneke dewamî vê çanda dewleta despotîk li dawiyê bihêle. Ti kadro û lîderê xwe di rêxistinkirin û çalakiyên demokratîk ên gel de ispat nekiribe, nikare hêjayî sifetê demokratîkbûyînê be. Em dema di çarçoya vê tarîfê de dinerin, em dibînin ku her du kom û meylên derketine, haya wan baya wan ji xeta demokratîkbûyînê nîne, Tenê ya zanîn ew e ku bi têkiliyên teng ên ehbabçawişiyê di hewldanên xwe yên klîktiyê de bi israr bûne. Min ev helwest û têgihîştin hînê berê di bin navê lîdertiya demokratîk a civakê û xwegîhandina wê de çareser kiribû. Xuya ye ku ew çareseriyên me jî nehatine fêmkirin. Di bin vê yekê de form û zîhniyeta paşverû ya civakî radizê. Ji ber ku bi perwerde û pratîkê nikarin li dawiyê bihêlin û nikarin hêza xwe ya îradeyê nîşan bidin, dikevin van rewşan. Ne tenê di xebatên teng ên partiyan de, di xetên çalakî û rêxistinkirina partiyên yasayî û kongreyan de jî ev rewş xwe pir nîşan dide. Ji ber ku dûrketina ji civakê û gel xwe li van saziyên bingehîn dide dest. Mîna ku bi giştî di hemû helwestên îqtidarên dewletparêz û hiyararşîk de hatiye ceribandin, ji jor ve tayînkirin, bi destekî ji paş ve kontrolkirin û di bin perdeyekê de bi awayekî dizî xebatmeşandin, şêwazekî hevparê xwe tê de digihînin hevdu. Lê nûnerên çîn, hêz û derdorên demokratîk nebûne û dixwazin li ser civakê bin otorîte, Hiyararşî û îqtidar welê tevbigerin. Sosyalîzma reel jî di navê de, helwesta rêxistiniyên hemdem ên navend-dewlet jî di çarçoya vê xetê de bûye. Hem weke kes hem jî weke tevgerê ez yeqîn dikim ku me pir hewl da ji bo em vê kevneşopiya hiyararşîk, otorîter û têgihîştina hukmkirinê bi klîkeke teng li dawiyê bihêlin. Em di destpêkê de bi awayekî xweser xwediyê vê helwesta demokratîk bûn, Lê piştî komploya dewletên mezin me ev helwesta xwe bi awayekî têgihîştî xist pêvajoyeke teorîzekirin û bi gewdekirinê. Lê bi van komên dema dawî derketine holê, hat dîtin ku ev yek baş nehatiye fêmkirin. Di van hilbijartinên dawî yên herêmî de diviyabû namzed bi awayekî demokratîk ji aliyê gel ve bihata rêxistinkirin û bi îradeya demokratîk bihata kirin. Lê bi erkên fena padîşahan namzed hatin tayînkirin. Ev helwestên ji jor ve xwe ferz dikin, zirarê didin helwesta demokratîk a girseya me. Di vê noqteyê de bi awayekî balkêş kesên arzûya wan a demokratîk û rêxistiniya wan a gel nîne derdikevin holê. Bi van têgihîştinan re xebateke demokratîk zehmet e û serketî jî nabe. Li Tirkiyê rewşa çepgiran ev yek pir baş ispat kiriye. Ev helwestên ji jor ve li ser gelê Kurd têne ferzkirin, divê 100% li dawiyê werin hiştin. Gelê Kurd ê ber bi demokratîkbûneke rastîn ve diçe, hêjayî vê yekê nîne. Ji HP'ê ta DHP'ê yên qewimîn sedemên bingehîn in ji bo rêxistiniyeke demokratîk nebe, bi awayekî demokratîk kadro perwerde nebin û gavên mezin ên di warê demokratîkbûnê de diviya û bihatine avêtin, nehatine avêtin. Ev rewşeke bi giştî cebkir dijîn. Sedema rastîn a di bin vê yekê de jî radizê çanda dewletbûnê ya hiyerarşîk û utopya wê ye. Divê baş were zanîn ku parêznameya min a dawiyê re tevgera me bi xurtî ketiye ser xeta demokratîkbûnê, berê xwe hem daye teoriyê hem jî daye pratîkê. Ji lewra di çarçoya xwe rexnekirinê de divê ji nû ve her kes tevlî bibe. Eger ev rastî hînê bi xwe rexnekirinên serreserre, otorîter, pratîkên koman û mîna pê re dimeşe serî li tevgerê bigerîne, wê tenê bide wendakirin û wekî din wê encamên xwe nebin. Xeta me ya demokratîk weke antîteza xeta civaka dewletparêz a hiyerarşîk a 5000 salî, helwesta demokratîk a gel a bi teoriyeke kûr û pratîkeke esîl mezin dibe, îfade dike. Divê baş were zanîn di nav rêxistinê de çiqas rêxistin werin avakirin, meylên klîkên teng werin sazkirin û bi awayekî çetewarî tevbigerin, wê li hemberî girêdana gelê demokratîk bi serokatiyê ve nikaribin xwe ji têkçûnê xilas bikin. Di tehlîla dawî de jî hat fêmkirin ku heta ewladên aşiqê demokrasiyê hebin, wê tu kes nikaribe têkiliyên berê yên koletiyê, otorîteyên demagojîk û dogmayên sexte yên şorişger sosyalîst li ser gelan ferz bike. Di encamê de em dikarin bibêjin ku derketina komikan di nava PKK'ê de ji destpêkê ve bi awayekî xwezayî hebûn lê eger di vê qonaxê de ku em gihîştinê ji bo van koman israr were kirin û naverok şêwe bi avahiyên berçav xwe îfade nekin wê di encamê de nikaribin xwe ji rizgarbûnê xilas bikin. Her çêbûna koman mutleq xirab nîne. Lê şertê wê jî hene. Divê di asta jor de xwe bigihîne yekîtiyê, çareserker be û divê mane û şêwazên paşverû yê rêxistinbûnê li dawiyê bihêle. Ez yeqîn dikim ku xeta exlaqî, rêxistinî, polîtîk û îdeolojîk a min hew da di şexsê xwe de pêş de bibim têra xwe zelal bûye. Ji îdeolojiyê qest û merama min ew e ku rastiya zîhniyeta şorişgerî ye, yanî paradîgmaya dinya û gerdûneke nû ye. Li encama gevizînên mezin di nav raman û baweriyê de xwegihandina cewherê pîvanên meş û xebata gerdûnê mumkun bûye. Di parêznameya xwe ya dawiyê de hindik be jî min hewl da vê têgihîştinê nîşan bidim. Di cewherê wê de Ronesansa Ewropayê heye, lê dîsa hewldanê heye ji bo jê derbaskirinê. Ez bawer dikim ku min paradîgmaya dewletparêz û hiyerarşîk a li Rojhilata Navîn derket û pêş ket, pir baş çareser kiriye. Min hewl da ez nîşan bidim ferdiyeta piştî Ronesansê pêşket çawa sînor derbas kiriye û li Rojhilat jî ferdiyet çawa hatiye helandin, di vê çarçoveyê de min rê nîşan da çawa ferdiyeta sînor derbaskirî û ferdiyeta zêde hatiye helandin bi awayekî rast di civakbûyînê de bêne cem hev û bigihîjin hevdu. Min mêzîna ferd û civakê li ber çav girt. Ne li ser navê ferd xwe ji civakê kirin, ne jî li ser navê civakê xwe ji ferd kirin. Ev qabîliyeta teorîk û îdeolojîk ku min nîşan daye, bi du awayan mimkun e hevalbendiya wê were kirin. Yan bi awayekî ji dil, samîmî û bi nefsbiçûkî, Yan jî bi awayekî têgihiştî û bi hewldaneke xurt bi cewherê wê yê teorîk û qabîliyeta wê ya îdeolojîk re tevlîbûn dibe. Di PKK'ê de nirxên giranbuha di serî de Hakî Karer, Kemal Pîr, Mazlûm Dogan, Xêrî Dûrmûş û Mahsûm Korkmaz bi hezaran hevalî ev her du şêwaz di zik hev de bi ahengekê û tevlîbûnekê meşandine. Ev tevlîbûna cewherî heta dawiyê ew kirine xwedî helwesta herî qehremaniyê. Li hemberî vê yekê kesên ji dil tevlî nebûn, bi nefsbiçûkî nêzîk nebûn, têra xwe tevlî hewldanên teorîk û îdeolojîk nebûn timî hulkumîn carnan komên ehbabçawiş ava kirin û carnan jî weke komên tasfiyeker û meylên çetewarî ber bi bayê ketin. Kesên li hêza zîhniyetê ya bingehîn serwext nebin, jê re rêz negrin, bi dilnizmî û performanseke xurt a teorîk tevlî nebin, zehmet e û bi wan re di zîhniyeta hevpar de bigihîjin hevdu. Di vir de ya divê tevlî bibin zîhniyeta bilind e. Naxwe rêdana zîhniyeta paşverû ji rê derketine. Xusûseke duyemîn a bingehîn ew e ku divê were zanîn xeta min a polîtîk ji helwesta demokratîk a xwezayî ber bi helwesta têgihîştî û demokratîkbûyîna çalak ve gav avêtiye û bi gel re xwe gihandiye hevdu. Pêwîst e were zanîn di PKK'ê de saziya serokatiyê ya bi min temsîla xwe dibîne xwe ji kulekî û hilkumandinên sosyalîzma reel û rizgariya netewî xilas kiriye û li xwe danayne berê xwe bide meylên jiyanê yên burjuwaziyê. Di rastiya Kurdistanê de xeteke polîtîka demokratîk wekhev û azad ne bi şêweyekî teslîmiyetê ne jî bi şêweyekî netewparêziyê ye li ser hîmê navend-dewletê hem di têgihîştinê de hem jî di pratîkê de bi ser ketiye. Ya ji kadroyên PKK tê xwestin ew e ku vê xeta polîtîk dawerivînin hinavê xwe û bigihînin girseyan. Heta tam lê serwext nebe û ji bo wê xebateke mezin bi cîh neyê anîn, uslûba polîtîk a ji bo wê were xebitandin dûr nêz wê bi awayekî tasfiyekeriyê li xwediyê xwe bide. Polîtîka hunereke di asta jor de terbiye û berpirsyariyeke mezin dixwaze. Avahiya rêxistinê di vê mijarê de qelsiya xwe ya bingehîn ew e ku xweser tevdigere, timî ji hişyarbûnê dûr e, ji helwesteke dînamîk mehrûm e û di vê yekê de israr dike. Di encama vê şêwazê de wê pir zû wenda bike, wê bibe amûrê tasfiyekerî û ehbabçawişiyê. Eger li ber çav were girtin ku polîtîka valatiyê nas nake, wê were zanîn ku ji bo serketinê jiyaneke tijî kar û xebat şert e. Divê were zanîn min ji heft saliya xwe ve jiyaneke bi rêxistin û bi çalakiyê esas dît. Ji xwe rêxistinî hewceyî bi çalakiyê, çalakî jî bi rêxistiniyê dibîne. Aliyê wê yê serdest ji xirakirinê zêdetir avakirin e. Hilberîn û avakirin esas e. Pir kêm hatiye xirakirin. Lê avahiyên pêşî li pêşketinê girtine, hilweşandina wan li cih hatiye dîtin. Kesayeteke çalak heye ku hilweşandinê, desteserkirinê û talankirinê mehkûm dike. Têgihîştina min li hevaltiyê jî timî ji bo karên armanca wan mezin bûn. Bi kesên serî li xwe digerînin, ji bo xwe şa dibin û ji bo xwe li pey berjewendiyan digerin têkilî nehatiye danîn. Rastiya serokatiyê ya min temsîl kir, Divê ev aliyê wê yê nazenîn were zanîn û şopandin. Naxwe wê zehmet bibe mirov ji bo serokatiya me behsa yekîtiya polîtîk, jiyana rêxistinî û çalakiyê bike. Kesên di jiyana xwe de timî bi rêxistinî nebin û dîsa nebin xwediyê çalakiyên ku zêdetir aliyê wê yê pozîtîf pir di saziya serokatiyê de nikarin roleke serketî bilîzin, hema hema mimkun nîne. Rêxistinî û bi çalakîbûyîn ji wezîfeyekê wêdetir divê weke rewşeke jiyanê were fêmkirin. Çawa bê av û hewa jiyan nabe, divê were zanîn ku bê rêxistin û çalakî jî jiyan nabe û di vê çarçoweyê de pêwîst e rastiya serokatiya me maneya wê were dîtin. Naxwe di nav rêxistinê de rêxistin bi serê xwe hilweşîner, vala û çalakîbûyîna bêarmanc timî bela serî ye. Bi awayekî tenê girêdan û dilsoziya rast dibe ew jî bi rêxistiniyeke bi qabîliyet li gorî cewherê xeta polîtîk û îdeolojîk berçavkirin û gihandina çalakiyên bi encam û bi ber. Ew helwesta rast e ku digihîne encamê, hewldanên dîrokî têk nabe, her kerpîçî ji bo bilindkirina avahiyê datîne. Têgihîştina rêxistinî û çalakiyê, têkoşîna çekdarî jî di navê de divê bigihîjin vê astê, ji xwe wekî din şansê serketinê nîne. Rastiya serokatiya pkk li ser hîmê xeta rêxistinî, polîtîk û helwesta exlaqî ya îdeolojîk ji qanûn û pîvanên civakîbûyînê yên nû pêk tên wêdetir, girêdaneke bi arzû û xwestek îfade dike. Ev civakîbûyîna nû wek şêwazê hebûna jiyanê fêm dike. Jiyan civakîbûyîna me ya nû ye. Li derveyî vê yekê lêgerînên li jiyanê têne maneya rev, valatî û wendahiyê. Ji jiyaneke mu'mînî û bawermendî zêdetir jiyaneke zanistê esas dibîne, azadiya polîtîk weke hewldanên afirîneriyê nû yên hostatî û zanyariya jiyanê dinirxîne, yanî bawermendiya hemdem e. Her kesê yan jî kesa vê hêza exlaqî nîşan nede wê nikaribe xwe ji rêderketinê xilas bike. Jiyana exlaqî di cewherê xwe de hêza tevlîbûna îradeya azad û zîhniyetê ya şêwazê hebûna civakî îfade dike. Nirxên mezin ên rastîn ên pkk bi kesên xwedî vê helwesta exlaqî pêk hatine. Kesên bi rastî dixwazin li ser xeta pkk bibin xwediyê jiyanekê, pêwîst e vê hêza exlaqî nîşan bidin. Bi kurtî, ev tarîfa serokatiyê ku di şexsê min de hate temsîlkirin, ji bo her kesî kesê rê nîşan dide xwe û tevlîbûna xwe di ber çavan re derbas bike û çawa ji nû ve bi rêxistinê re bibe yek. Ev serokatiya li ser vê xetê hemû gerdûnê hebûna însanî rastiya me ya civakî û azadiya demokratîk a gel di hinavê xwe de dihewîne. Ne tenê netewî, di heman demê de gerdûnî ye. Eger qusûr û çewtiyên wê hebin divê di nav van kategoriyên bingehîn de werin dîtin. Naxwe li ber siya serokatiyê jiyan yan avakirina dinyayên egoîst yan jî kolewarî hay ji xwe nebûne û heta ji rê derketine. Parêznameya min hemû taybetiyên serokatiya pêk hatiye nîşan dide. Yên eleqeya wan jê re hebin divê beriya her tiştî di fêmkirina wê de bi ser bikevin. Eger xisûsên şaş û kêm hebin divê werin nîşandan an jî temamkirin, ji ber ku ev yek ji erkê hevaltiyê ye. Li ber çavan weke tevlî bibe xwe nîşan dide û di pratîkê de jî bi awayekî din tevdigere. Ev bi gotinên kevn tam minafiqî ye. Dikarin rastiya serokatiya min qebûl nekin. Di rewşeke welê de bi ravekirineke li cih mafê wan heye veqetin. Ji aliyekî ve dibêje min fêm kir û tevlî nabe yan jî dibêje ez tevlî bûm lê pêdiviyên wê bi cîh nayne. Ev yek tam rewşeke dejenerêbûyî û jiyaneke bêberpirsyarî îfade dike ku ne zêde dewam dike ne jî tim maneya wê heye. Di şêwazê serokatiya min de xweferzkirin nîne. Bi bawerî û zanyariyeke mezin xwe xwedî dike. Yên di vî warî de hêza wan nebe divê dûr bisekinin. Ferdên serdema me ew nexweş xistine nikarin tevlî serokatiya bi vê şêwazê bibin. Eger tevlî jî bibin nikarin encam bigirin. Di bingehê van komên dema dawî de dîsa guhnedana hişyariyên min ên di warê rastiya serokatiyê de hene. Eger ji me re eleqe û hurmet heye û bi rastî ji bo meşeke hevpar a îdeolojîk, polîtîk û rêxistinî îdda heye û eger dixwazin bi biryar û çalakî bibin, ne ez, divê ew tevlî min bibin. Ji aliyê bedenî ve mirin û zindîbûna min diyarker nîne. Mane, îrade û exlaqê me xwe gihandiyê diyarker e. Ev tenê ez nînim, di min de hemû gerdûn, mirovatiya heyî û rastiya me ya civakî ye tê ziman. Li gorî vê, gelê me li ser hîmê wekhevî, azadî û demokrasiyê ava dibe. Di serî de şehîdên me ku ez timî li ber bîranîna wan diricifim, gelê me yê bindest, zehmetkêş û çîlekêş, Têgihîştina me ya mirovatî û biratiyê li ser hîmê xeta me ya rê li ber nirxên esîl û hevatiya hilberîner vekir, bang dikim ku em ji serketin û yekbûyînê zêdetir firsendê nedin ti meşa jiyanê. Silav û xoşewîstî ji bo wan kesên li bin ala van nirxên bi kok bêne cem hevdu. Çawa ku tê dîtin, li jor bi awayekî samîmî û têkûz pêdiviyên rexne, xwerexnekirinê bi girîngî hatine destnîşankirin. PKK-tiyeke rastîn jî tenê dikare li ser vî hîmî derkeve holê. Di vê mijarê de helwesta min tê zanîn. Ji nû ve avakirina PKK-ê helwesteke rast bû. Eger helwestên PKK-ê nû nakin û bêfonksiyon dihêlin li dawiyê werin hiştin, Wê ev yekê ji bo wê bibe ji nû ve ji dayikbûyîn. Demên dîrokî têne maneya wezîfeyên dîrokî. Yên heqê vê yekê bidin wê timî di deftera şerefê ya mirovatî û gelê xwe de cihê heq dikin werbigirin. Di çîroka min a jiyanê de girîng e ku dema dawî rast were fêmkirin. Bi giştî wexta heval jiyana min rast şîrove nekin, dibe sedem ku xeta bikin, nikaribin firsendan binirxînin û çarçûr bikin. Ev rewşên lawaz di berdêla çi de dibin bila bibin, divê werin terikandin. Ji ber ku ji bo ferd bêkêr e. Divê ez dîsa nêzîkbûna Kemal Pîr bi bîr bixînim. Nemaze hevalên ji zindanê derketine hewceyê weke wezîfeyeke li pêş xwedî li bîranîna Kemal Pîr derbikevin. Ji xwe ev weke semboleke ji bo hemû hevalan tên nirxandin. Bi hezaran nirxê me yên bi kok û sa hene. Kesên ji dehan hêjayî yekê bin, wezîfeyeke tê de bi ser nekevin nîne. Hevalên di atmosfera azad de ne ji serketinê pê ve tiştekî din nikare wan xilas bike. Dem hatiye em mezin bifikirin û helwestên xwe yê esîl nîşan bidin û xwe bigihînin serketinên bi encam. Hûn baş dizanin, hewldanên min ji bo amadekirina pêvajoya pazê tebaxê nîşan da, niha mîna heman hewldanê ji bo amadekirina pêvajoya aştiyê nîşan didim. Aştî jî herî kêm bi qasî şer zanyariyeke teorîk û hêza xwe ragirtinê dixwaze. 100% xebateke sivik were dîtin nîne. Zehmetiyên wê ji yên şer zêdetir in. Bi qasî tevgera me di nêzîkbûna dewletan de jî ez bi nazenînî û bi mêzîn tevgeriyam. Ez bawer dikim ku hûn ji rewşa min a li Sûriyê dersan digirin. Têkiliyên me gav bi gav û bi hostatiya zêrfiroşekî pêk anîn, binêrin niha di çi rewşê de ye. Mirov ji bo xebatên Ewropayê jî dikare heman tiştî bibêje. Heta mirov dikare ji bo hewldanên aştî demokratîk li Tirkiyê jî bibêje. Helwestek heye wendakirinê mîna çarenûs nîşan dide û ev jî ji encama kesayetiyên nexweş ên berê tê. Dema me dest pê kir em li sifir kîlometrê bûn. Em li nîvê pîstekê bi serketineke nîv bi nîvî ala bezê radestî we dikin. Bersiva we ji rewşa Em hilkumîn ketin wêdetir tiştekî îfade nake. Mesele ne jiyaneke bi qehr e, qehra mirovên bêîtrak tim maneya wê nîne. Ya girîng serketinên bi kok ên jiyana bi qehr in. Piştî ku ev nebû, porê te spî boz bûye çi qîmeta wê heye? Ya ji bo we hêja ew e divê 100% hûn rêyekê bibînin û berdêla keda xwe, heqê xwe ji hevrikên xwe, ji dostên xwe û heta ji hevalên xwe bistînin. Pêwîst e hûn ji hewaya min a bi sihr rizgar bibin û li qadên azad gavavêtinên serketî ji her kesî zêdetir hêjayî we ye û ji we tê xwestin pêk bînin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.